Yanî bi rastî ev xeteriyê ku car din şer derbikeve hene. Li ber çav in. Yanî vêna em wisa sankî her tişt qediya, temam bû, dibê kes wisa nefikirê. Tehlîke hene, xeterî hene, dibê mirov hîn jî di vî warî de hişyar bê, ji nêz de bişopînê. Yanî bangek tenê bîle dibê bibe sebebê serhildanên mezin. Em ê hewl bidin yanî aliyê xwe de heta niha hewldanên me tev ji vê peymana ku hatiye îmzekirin bîle ji bo yanî em karibin rê li pêşê qirkirinê bigirin û em bigihînin agirbestekê ku em karibin danûstandina bikin yanî li ser vî esasî ew çî bû. Lê ev ya hîn garantî nebûye. Ji bo wê dibê ku yanî di vî warî de şopandineke pir ji nêz de hebe û em ser kar bin, bi taybet aliyê peywendî, têkiliyên derva, mesela danûstandinan de, her wiha çalakiyên ku dihatin kirin di wexta ku bê xwestin de dibê yanî bê teredut di nava evê de bin, nava çalakiya de bin. Ji ber ku me dît yanî di vê pêvajoya bihûrî de Daxtek pir mezin çêkir ji bo Kurda bû ji bo parastina Kurda bû bû sîper. Yani bû sîperek ji bo parastina Kurda ji vir û şûnde jî ê wisa be.